Dem baş guhdarên hêja bînerên ezîz bernama gundê me îro em li gundê Aliyên Aliya Hecî Ferec. Aliya Hecî Ferec rojavayî bajarê Dirbêsiyê nêzî 23 kîlometre li ser riya serê Kaniyê dikeve. Başûrî gundê wan gundê Tewratê û gundê Şwêxêyê. Rojhilatê wê gundê Bênkinêsê, bakurê wê ji xwe bakurê Kurdistanê yê sînorê bakurê Kurdistanê xet û serxet û binxet em dibêjin. Ji alî rojava jî di gundê Hilêwa Mala Riziyayî û gundê Eradê yê. Ji xwe na em nava gund in, em ê ji xelkê gund bipirsin gelo kê ev gund ava kiriyê, navê wê kê lê kiriyê, hûn jî karin bi mer bimînin. Bişopînin. Belê guhdarê me hêja bînerê ezîz ji xwe niha em nava gund rûniştîne li cem min apekî min heye û kevaniya wî jî li vir e ji xwe ez di orta her diya dirûniştim em ê em ê ji her diya jî bipirsin em wan nas bikin destpêkê merheba. Ahla û sehla ser çava. Navê te bixêr? Mihemed. Apê Mihemed çawa ye? Sax Xwedê ji te razî be elhamdulillah. Apê Mihemed tu zû di li vî gundî yî hûn zû dihatine vî gundî? Wallah ma ji ji bihesib min ji 35 hat. Yani em li gund. Yani bavê we li vir hatibû vir? Bavê me li vir bû. Bavê me li vir mir. Û va em emrê me bû 70 sal. Û li vê gundî ne? Erê wallah. Belê Apê Mihemed ev gund gundê Aliye, Aliya Hecî Ferec. Kê ava kirî, kê ev nav lê kiriye? Ev ya berê erdê Emso bû wan ji xwe re kirî Hecî Ferec û Hecî Xelef wan ava kir. Belê. Û gund ê wan bû û felah in em tê de û em giş li xwe ve hewandin û erdan me û em pev re mebsût in wela heta niha jî. Em wer ser gund em dixwazin gund ev gund yanî li gorî we kengî Hec Xelef ava kiriye? Aliyê yanî kengî hatî avakirin? Berî Hec Xelef were avakirî bû ya wî ava kir? Na her da tev de ava kir. Birê hebûn. Ev ya nekirî ew jî birê xwe jî kir şîrîkê xwe her de tev de. Yanî qesda min jê yanî gund xwe Hec Xelef hat vir avakirî bû ya gund tune bû gund tune bû tiştek lê. Gund yanî hebû wan ava kir berê nizanim heger hinek berî me nayê xwanê kirin bor bû filaqa liban û wan ji xwe re ava kir. Erd berê bor bû zemanê berê dê. Belê. Navê gundê Aliyê ji çi hat yanî ev navê çi lê kirine? Ê wele ji ewil de Alî bilind dijî û navê kirin Alî. Kirin Alî. Ez vê bikî ji bo bilindbûnê belkî ye. Yani Ez cem xwe dibê ma. Ciyê xwe bilind e. Bilind e û navê kirin Alî. Hema ji ewla me bîr birî Alî û Alî û Alî. Ayo. Na em bêjin topraxa Aliyê bi giştî çend çend hezar dolim heye? Wala zêkî 12 hezar dolim yanî Alî kiş. 12 hezar dolim. Erê Xwedê min şaş ne 12 hezar. Niha avayî çiqas di gundê Aliyê de hene? Çend mal xene? Ne gelek çûn yanî hicirîn. Gund belkî ser 150 malî tê de ye. 150 mal. Niha ji wî 150 malî gelek jê derketin ji gund çûnê ji Aliyê. Wala ana ana şixulê 10 15 mala çûne zêde 20 mala belkî û ê din mane. Yani bi temamî ji gund çûnê. Çûne ji feqîrî ê çûne Tirkiyê di şixulê ê ji xwe re çûn Elmanya ê çûn dewletan ji birçîbûna îşe dema ev çend sal xerab hat û hecirî. Yani ew berî va meş ehdasê ku li Sûrî çêbûn çûn ya ya piştî ehdasa çêbûn? Wala piştî ehdasa çûn. Ehdas çêbûn û çûn. Piştî ehdasa. Piştî ehdas çêbû çûn. Erê wa. Û ê zeîmê vî gundî Hecî Ferec û Hecî Xelef e. Ev muxtarê gund. Berê berê mêrnî wek wan tune bû ha pîreka ku zarokê xwe tepand ku digot Hecî Ferec û Hecî Xelefê were we. Yanî sawa wan hebû ha berê. Belê. Ha. Ana layî Hemîd Awaxanî way li Qobleyê Muxtar ew îro yanî pêra min û Hecî Hesen Hecî Hesen te'ban bû ew mayî ana wa çûye Hesekê xaniyê xwe yanî îro ew zeîmekî nav me de. Belê saet xweş bê. A te xweştir. Belê ka li vir cem min dayik jî heye kara em wê jî em wê jî nas bikin. Merheba ji te re. Ehlen we sehlen serçava. Navê te bi xêr? Menîfa. Dayika Menîfa tu çawa yî? Walla ez nerhet bim. Xwe Teala te şifa bike. Emeliya sîngê min nuh çêkiriyê. Belê. El Şamê min nuh çêkiriyê. Belê yadê tu mala bavê te ji ewil li vir bû? Na mala bavê min wa li Boxazê ne. Li Boxazê. Boxazê ne ez li vê de zewicî me. Tu li Aliyê zewicî. Bêtir we li Aliyê meselen karê we çi bû, we çi dikir? Karê me Xwedê jiyana we çi bû? Me pûş danî hûr dikir, me kulek hebû em diçûn bêriyê, me nanê tenûrî lê dixist, çek me bi desta dişiş xesalet tune bûn. Feqîrî pir bû. Me te'b dît, dî heya tu bixwaz me te'b dît. Me her kar kir. Me nîz diçinî, me pembo diçinî. Yanî me gelek kar kir. Av tune bû, bejî bû. Yanî ev berê av li vir tune bû? Na tune bû. Tune û me çû ji gunda bi kera heşa tanî. Yanî av bi xwe heta li gund tune bû? Tune bû carekê. Carê de. We ji gundê dordorî xwe tanî? Me ji Eradê tanî, me ji Wêrxê tanî, bi kera heşa diçûn tanî bi erbana. Ana elhemdullah va bîr hatî kolan tu ku der giş henêfînî giş av in. Wele hesretiya me piçkek av bû. Me yanî çek dişiştin me ew gemara çeka ava wan me pê herî dikir, me pê li hundir radikir. Berê hundir giş ax bûn çemen memen to tune bû layê min. Erê yanî me kar gelek kir û me te'b pir dît. Îca we ev avayiyê xwe xaniyê xwe we bi çi diseyandin we av çawa? Baran mara diket gol mola wê çaxê hinek sarînc li wiyalî hebûn ava barana diketê me ji xwe re tanî pê herî me riya xwe dikir. Yanî ji wed'ê we ji bo avê pir zehmet bû. Ava pir zehmet bû. Walla hesretiya me firek av bû. Av tune bû. Carekê li gund tune bû. Hew îja piştî ev bîra tir wa zê kolan nuh îja em reyihîn. Ya nuh hevkî û rehet bû. Av heyî ma kar giş bi avê bû av tune bû. Bêtir jî ev kar jî ser pişta jina bû. Giş ser jina bû. Ev av kişandin. Pûş jin bû, av jin bû, bêrî jin bû, herî jin bû. Kar giş bi jina bû. Nan bi jin bû giş. Me nîz diçinîn, me pûş dianî. Em diçûn bêriya çolê bi Xwedê me kar gelek kir. Heya tu bixwaze em teebîn. Erê welle. Ana elhemdullah em hebkî reyihîn. Av heyî, zarokê me li me gihaştin, bûkê me çêbûn, ê nexweşiyê jî li me xist. Belê. Dinya xweş bû ja hûn. Îja em ketin. Ja hûn çûn. Erê welle ja em çûn. Yanî heta hûn cam bûn ez heyat zehmet. Ezab bû. Ezab bû. Erê welle gelekî me ezab dî layê min. Ê min bi xwe ez vî porê serê xwe bêtir me ezab û kar kir. Belê. Ê bi Xwedê me emeliya dîskê çêkir. Îsal min çû a sîngê çêkir li Şamê. Erê wele. Yani Xwedê ji te razî be. Berê wele me kar dikir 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 ne xema me jî bû. Xwedê elhemdullah pênc lawik û heşt keçikê min jî çêbûn. Elhemdullah me giş zewicandin giş dan. Ê bi Xwedê aneka îca em rihe hebkî ketin rihetiyê nexweşiyê li me xist. Îca nexweşiyê te Erê wele îca nexweşiyê te del me kir. Teala te şifa bike. Xwedê ji te razî be. Xwedê sihetê bi te de. Xwedê bi dinyayê gişî re me jî re înşallah. Sax be. Hûn sax bi Rebî. Spas. Belê guhdarê me hêja ji xwe niha li cem min zarok jî kom bûne. Wê stranekê ji me re bibêjin ka em ê li wan guhdarî bikin. Ka hûn ê çi wejin hûn ê çi re hazir kîn û ji me re bibêjin. Deka hesreta te dilê min de pir xweş em ê bêjin. Deka ka em li ji we guhdarî bikin. Hesreta te dilê min de bûye birîn canê min de Evîna te şengê ran bû xwe berdana dilê min da Hesreta te dilê min da bûye birîn canê min da Evîna te şengê ran bû xwe berdana dilê min da Were yarê weziyê te me Wez xwezgîska soza xwe me Tu dil nedî yekî dî Tu dil nebê wez tune me Were yarê weziyê te me. Wez xwezgîska soza xwe me Tu dil nedê yekî dî Xwe tu nebê wez tu neme. Saeta we xweş. Saeta xweş tê ser çavên min. Merhaba ji te re. Ahla û sahlan ser çavê min. Navê te bi xêr? Şukurî Mûsa Bineyya. Apê Şukurî tu çawa yî? Wela elhemdulillah saxî ya wel. Bawî min. Siheta te çawa yî? Baş ê? Siheta min nigê min te'ban. Nigê te te'ban. Erê wela ez bawî. Û sukerî min rê. Sukerî. Xwe Teala te şifa bike inşallah. Xwedê ji te razî be Xwedê dîn û îmanê. Apê Şukrî hûn zû di li vî gundê aîlê hatin tê bala te te li vir çêbû? Na ez ne li vir çêbûm. Ez li Girbeşkê çêbûm. Bes ez hatim ser bîra hikûmetê ev çel salê min ez li vir im. Te li gundê Aliyê yî? Gundê Aliyê min apê min î Hecî Ferec Peyv bi peyv, herf bi herf ji mir digot ku çawa ava kirin û çawa ji xwe re hatin lê rûniştin. Belê. Kes lê tune bû. Got ez li aşê ê çîkê bûm. Got emso min dî. Got ji mir gotî Hecî Ferec te carkê buksek şîlmaxek li min xistiye. Di niza ber kê de got min got wela emso ê min ez bi kê re bim kî hevalê min bi te'dê lê bike ez qebûl nakim. Got tu werê got min got erê wela ez werê bim. Got tu nayê aliyê ez ê te bim aliyê aliyê ava bike. Ê mala bila bû evde. Got min got çawa ez nayê. Ez têm û ez ez zilam im, ez ê ava bikim û ez ê lê miqate bim. Got ez filan rojê kemyonê ji te re bişînim tê bê? Got min got ez ê bêm. Got rabû ez kemyon ji mir şand. Got ez hatim min mala xwe bar kir, ez hatim Bîrkinêsê, Hemedê Hecî Mehmûd derdiket destmêjê taretê. Got hela bise bise. Got ez sekinîm kemyon. Got hûn er ku? Got me got em er aliyê. Got de bine ne wek Mûsayê berfê û Mûrad û ê han û ê han tu birevê. Eyn tu avê bi kuna ji zirganê li pişta jina xwe ke tu bîni lan tu nerev. Got min got ez biraziyê te me. Got ez hatê me min alî ava kir û min du sê felah jî li dora xwe ve hewand kes tune bû. Got xaniyê kevir hebû ê mesîhiya. Got rabû min şand pê birê xwe jî Hecî Xelef. Vayana zerî li vir. Got li çîkê bû li qulan bû. Got rabû hat. Got wî jî got wela ji xwe re hezar dolmekî tu jî bikir. Got wî jî ji xwe re hezar dolme kirî û ev alî me ava kir. Bi perê xwe me ava kir ha. Em bûn şirîkê fila. Av lê tune bû bi carek. Av ji ku tanîn? Ji Zirganê tanîn. Av ji Zirganê. Ji Zirganê belkî 20 sala, 15 sala, 20 sala ji Zirganê tanîn. Pişt re bega bîr li Şwêrxê kola. Belê. Divê Şwêrxê. Belê belê Şwêrxê. Ha Şwêrxê kolan gorabû îja me Şwêrxê tanî û ya pêr li Eradê ji kola ji Eradê ji tanîn av li aliyê tune bû. Belê. Beşî bû bi carekê rebena nikarîbû xwe bişuştan. Rast. Heya kengî li aliyê hat kolan di heftê wan di heftê û siya wan di mala Hecî Xelef kola. Birî wî. A a Pambûyalo. Erê bîra behrî kolan. Bîra behrî kolan. Pêre bird û wê de nedeştin jê bînin. Rabû wan ji xwe re daw kir. Min got la ma la va ava bin çengê we de ez ji li Şwêrxê eynîm. Belê. Şwêrxê çar sala ez ma. Min got ez bin çengê we de Hesekê hûn ji xwe re daw bikin ma. Rabû wan ji daw kir di heştê de hat li vê aliyê kola ev bîr. Bîra behrî kola. Bîra behrî kola av li aliyê çêbû te misilman bûn. Rast. He. Tiştê aliyê ev bûya bû. Îja ji xwe re dest bi zîraetê û pembiya û vir di wê di xwedî me jî ji zariyê me jî felatî dikirin û em bi vî hawî eyş. Niha ê te ê te ke tu wek muwezif bû li vir. Ber vê der ber vê bîrê. Ber vê bîrê. Ber vê bîrê. Bi ratibê xwe. Ji hikûmetê. Û heta niha jî tu li vir ê. Ez heya ana li vir im min teqaed stendiye evî sal dora heşt sala heft sala min teqaed stendiye. Belê saet xweş bê. Saeta te xweştir û ahla û sahlan. Hele ser çava ser serê min. Navê te bi xêr? Navê min Xalid Mihemed gundê Elî. Xalid tu çawa yî? Walla elhamdulillah baş û sax. Xalid tu niha meselen wek hemwelatiyekî Eliyê yî. Bêtir hûn çi dikin li Eliyê? Jiyana we çawa derbas dibe? Hûn çi karî dikin? Bi xwedê gundî ekter jî yanî zîraetê dişixulin. Yanî ametin alim zîraetê dişixulin. Em wek komîna gund jî riya komîna gund çêbû em di komînê de nim. Yanî karê xedemî, karê gund em dikin. Anha me mitorekî me karebê me daniyê. Em gund giş pev şarikin yanî me tev di em alîkariyê didin hev û em pêş xwe kareba xwe pê îdare dikin yani. Yani ev ya ev motor komînê îda komîn îdare dike. He komîn îdara wê dike û ja gund giş muşterek in pêrê. Koça kareba mesela a dewletê nayê a xwe dibe em wê şor vê dixin yani. Û motorê din ê munezemê jî heye ê avê yî. Ew jî munezemê ji me re aniyê. Yani mazota wî û zeyta wî em got davê ser gundiya gişî yani karekî kooperatîf em tev di Yani fêdakê jê dikim baş û karê xedemî wekî nêxaz maxaz jî em hestînim xaza gund jî xedemat û anha jî ez li meclisa Qirmanê kar dikim. Baş saeta te xweş bê. Niha em bêjin gundê Aliyê bêtir gundê we em bêjin Alî çend mal tê de heye halê hazir? Xwedê anha teqrîben 65 mal tê hene. Berî Yanî berî vê vê demê çi qas hebûn? Kes ji gund derket derket. Gelek derketin. Hinek çûn Tirkî, hinek çûn Kurdistanê, hinek derketin Ewropa. Sedem çi ne mesela ev milet ji gunda derdikeve? Bi xwedê sedemê ê herî mezin teqrîben ji ber şer yanî. Yani ber ji ber şer jî û meîşet jî yanî hebkê zor yanî meîşet jî tadel alemê hatî mesela dolar û rakirina dolar gorî perê Sûrî ew jî tadel milet hatî yanî ha. Sebeba esasî ev. Yani sebeba esasî gundî ji gund derdikevin kes li gunda. Bo xwe dê dizanê ana ê derketin derketin ê mane ana elhamdulillah weda xweş e. Ew da gelekî baş e. Belê saet xweş be. Hele ser çava. Merhaba ji te re. Ser çavar hatine. Navê te bixêr? Mamoste Mihemed Dirbas ji gundê Alî. Mihemed tu çawa yî? Baş tu sax bi. Mihemed ji xwe tu mamosteyî niha li gundê Alî. Belê. Xwe mala te jî li vir e? Belê. Mihemed niha em bêjin rewşa dibistana we bi giştî em dixwazin hebekî nas bikin. Ji xwe dibistan jî vebûyî niha. Belê bi rastî tab berî giştî berî dibistan vebû me deh 15 rojan me li dibistana xwe me dewam dikir me haziriya xwe dikir me medresa xwe hazir dikir ji bo dibistana xwe me hazir dikir ji bo Şagirtê me yê ê gund û ê dervê gund jî gelek herin cem me yan nêzîka belkî sed şagirtî li cem me heye û zêdetir û ji heta bi rastî du mikewin li cem me heye kurmanc jî hene û mikewinê ê ereb jî hene. Belê ev yanî hemû li gund sakinê gund in ya ji derve tên dibistanê? Na ê ji dervê gund jî tê gustan ê tabiê gund. Ê tabiê gund. Ê tabiê gundê me giştê cem me. Belê em giştî çi xwe em bêjin şagirt li cem we hene? Xwedê Nêzîka sed şagirtî heye. Sed şagirt. Çend mamoste li gundê we Xwedê nêzîka 13 heban. 13 mamoste. 13 mamoste bi kurdî û bi erebî. Bi erebî. Yani her du zimana jî. Her du zimana jî didin. Erebî jî din û kurdî jî. Her yek dewama wan halê xwe. Her yek dewama halê. Çawa rewş qabiliyeta şagirta çawa yê? Bi rastî salê çûn hebek zehmetî bûn hebû hebkî bi rastî giranbûn ser me hat û me tade li şagirtê xwe gişa kir. Zirûf ser me dihat em giş malê xwe çûn û şagirtê me Her hinek bi derkê çûn bes îsal elhamdulillah me xwe ji berî wê hazir kiribû şagirtê me pir hatine û pir çêbûyî û bi rastî manewiyatê me xurt û em dewama me tişkî yanî resmî em giş wedayê me gişa baş bi rastî. Belê ev tî demekê nexweşiya korona çêbû tadel li dibistana we nekir li şagirtan xwendinê nekir. Bi rastî gelkî jî tadel me kir û gelkî jî em dirûstê xwe jî diexirîne. Pirtûkê xwe yanî bi rastî hema ser ser mikewin erebî bêjin yanî hema Salê çûn de me teqrîben feslê da gişî me neda û ma. Yanî ew fesle giş şagirtê me gişa çû ê bi rastî gelkî te'de li wan hat. Û qerarê ji hevalan hat ku bera wan gişa pêş bixin. Me wan giş pêş xist ê bes bi rastî gelek malûmat hîn gelek ji wan re lazim te'de li wan hat bi carekê bes bi rastî em me'ewûdan. Yanî deh rojê ewil me giş kir ji wan muraceat wek en û tineh îro hatî medresê. Yanî bi rastî ana ana şagirtê me îro bûyî şixulê me hûnî vekê mehekê dewama me yê bi rastî gelkî pêşketin. Pêşketin ciwan. Pêşketin ciwan gişa çêbû him mikewin erebî jî û him mikewin kurdî jî. Gelkî jî çêbû li cime. Belê saet xweş mamoste Mihemed. Ser çavê me re hatine. Saeta we xweş be. Serkeftinê em di karê we dixwazin ji we re. Sax bi Rebbî. Spas. Merheba ji te re. Merheba serçava. Navê te bi xêr? Elî. Apê Elî tu çawa yî? Elhamdulillah baş Xwedê. Sihet çawa yî? Wallahi îdareyî baş e. Îdare ye. Apê Elî niha li gundê Aliyê hûn ji ewil di li vir in, hûn vê taliyê hatin? Wallahi ji roja Alî ava bûye em li vir de ne. Yanî bavê we li vir bû? Bavê me di vê der li vir li Aliyê. Li Aliyê bû. Belê pişî ya dimijin destê we dar girt, we bîr bir. Li gundê Aliyê jiyana we çawa derbas bû? Xwedê ewil em muxtarê me Hecî Ferec bû, em li cem Hecî Ferec bûn. Bavê me ji ber eskeriyê ji Tirkiyê reviya hat Sûrî û ji wê çaxê li Aliyê ye. Li Aliyê. Yanî belkî va dor 100 salî qediya yanî. Belê. Û em li Aliyê man Hecî Ferec erd da me heta di 73 di 74 de te dî erdê Emso bû destê me de bû. Viyalî gund hêla şimal giş destê felaha de bû. Hikûmetê hat îstila kir ji me stendin, erd merd ji me stendin û ji wê çaxê de em di gund de ne. Erd destê me de nema. Berê ji xwe re 400-500 donim erd destê me de bû û ji me stendin û em werê man. Îca bêtir we debara xwe bi çi kir? We çi kar kir? Debara em me ji xwe re felahtî dikir, em cem alemê em dişixulîn me felahtî dikir aviyayî. Û di eyamê me yî berê de av li aliyê tune bû. Em diçûn me zirganê danî ser pişta kera. Em kera siwar dibû me teneke lê dikir, du teneke, çar teneke me lê dikir. Yanî çiqa mesefe ji vir heye zirganê heye? 5 kîlometre heye. We ava we ji zirganê bû? Ava me ji zirganê bû. Em bi kera çûna em sibê zû radibûn 9-10 heb em pev diketin. Her kêm kerê xwe sar dibû heşaya hezira û em diçûn avê. Me tenekê xwe dadigirt em dihatin. Esir em dîs diçûn. Me dijiya roja dibû înî mesela her ji înyê heta înyê pîreka çek dişit. Pîrek jî mer dihatin wê der zirgarê çekê xwe dişitin zuha dikirin û radibûn û dihatin. Mer dihatin. Karê me ev. Jiyana we zehmet bû. Êca vê taliyê li Şwêrxê, Şwêrx jî qubleyî me yê cem Zehir el Ereb bîr kolan di gundê ne ana Şwêrx nemayî te ya wayî a hikûmetê tê de yî. Bîra Behat Waz. Îca me çû ji wir av danî û vê talê îca hatin hikûmetê ji me bîrek li gund kola. Îca ma re ava me di gunde yî em avê vedixwin. Yani ana ji alî avê de rehetiya we çi? Alî avê de em rehet in ya av heye. Wekî din. Belê saet xweş bê. Saet xweştir ya. Kêf xweş bû me te dî. Wesara ser çava ehlen. Belê ka em hinekî em metka mir jî bikin em wê jî nas bikin. Merheba ji te re. Ehlen ser çava. Navê te bi xêr? Navê min Gulay. Metka Gulê tu çawa yî? Baş sağ ol Xwedê ji te razî. Siheta te çawa yî? Xwedê hema îdarê. Îdare. Ji xwe dibêjin ava we berê pir zehmet bû. Erê wele pir zehmet bû me çûn şwêrxê û erbana ê kere bû. Ji xwe re diçûn tanî ê anha axir av pir bûyî bîr li vê de kolayî ê av ja devê derî ava me pir bû. Bêtir em bêjin yanî karê ê jina li gundê Alî karê we çi bû bêtir? Jiyana we ser çi bû? Çawa derbas dibû? Karê me ma wê çaxê ê me ci mala bavê em erdê wan hebû. Em a bara erdê wan tune. Belê. Feqîr bû. Mala bavê te li ku bûn? Mala bavê va li gund. Li Erê erê li Aliyê. Li Aliyê bû. Erê erê. Belê. Îja ana va ne erdê me heye ne tiştekî me heye wele. Belê. Erê wele. Yanî Hema de em jî zarokê me ya diçe şan em îdara xwe dikine şan hawir. Me got ava we pir berê pir zehmet bû. Erê erê wele zehmet bû. Me erbana me çû şwêrxê av tanî. Erê wele zehmet bû. Zehmet bû. Îja ana axir baş bû av pir yanî xweş. Li gorî te çawa meselen berê zehmetiyê berê pir bû anha rehetî çêbûye. Erê ana rehetî çêbûye. Yanî xweşbûn. Erê hey hey axo xweşbûn heyî erê av heyî paqijî heyî. Ma wek berê riya toz û tirabê û em dihatin em dixeniqîn nana ba xweşî çêbûyî çawa. Em çûn qirşa em çûn pûş û em rûneniştin ana rehetî çêbûyî pembo hebû. Ana ne pembo heye ne tiştek karê malê. Yani ana hûn hebekî rehet bûne jî rehet bûne. Erê em rehet bû karê çolê. Nemaye. Ne qirş ne pembo ne me çû qirşik tanî ji bo tenûra jana nan bûyî firne xerc xwe re rehetî dîtine wele baş xweş. Yani nanê tenûrê jî nemaye. He nanê tenûr jî nemaye. Nemaye. Xerc xwe rê firnê tîne rê wele. Firnê bûyî firne. He wele bûyî firne xêra Xwedê xweşî baş. He baş e. Ê saet xweş bê mala te ava. Sax. Xwedê sihetê bi te de. Sax be Xwedê ji te razî be. Sax be. Belê. Belê guhdarê me hêja ji xwe jî em niha nava hînê nava gund in. Lê hêdî hêdî em ber bi dawiya bernama xwe diçûn. Ji xwe ev gund tê naskirin gundê Alî, Aliya Hecî Ferec. Bêtir ji xwe ji eşîrê tê naskirin eşîra Azîzayê. Hecî Ferec ji eşîra Azîza tê naskirin. Piranî gund yanî gelek aliya eşîr hene. Bes bi bêtir piranî ê xwe ê gund ava kirine Azîzî ne. Eşîra Azîza yê. Bêtir li vê de debara wan li ser zeraetê yê. Zemanekî ava wan aliyê pir zehmet bû yanî. Av tiştê bi neqla anîne 4 kîlo 5 kîlometre av tanîn heya dibêjin vedixwarin jiyana xwe li ser avê derbas dikirin. Av li gund tune bû. Lê ev bûyê nêzî 40 salî av lê çêbûyê nema avê ji derdorê cîranê xwe tînin. Li vir jî em gaştin dawiya bernama xwe îro heya bernamake de heya gundekî din ê bimînin di nava xêr û xweşiyê de.